Ji panoramaya heftane dem baş binereneja. Em bi geşedanên girîngên heftane li pêşberî wene. Êrişên Dewleta Tirk bi hevkariya Partiya Demokrata Kurdistanê PDK di 17 Nîsanê da li dijî heremên Zap, Metina û Avaşînê danê destpêkirin, ji hewayî û bêjahî ve didomin. Dewleta Tirk piştî Wezîrê Parastinê Hulusî Akar, fermandarê artêşeyên hewayî û bêjahî çûn sînorê Şirnex û Colemêrgê çavdêrî kirin, di 26 Gulanê da li herema Zapê û Metinayê dest bi êrişên nû kirin. Li herema şerekî dijwar diqewime. Cerdevanên ku ji qelebanê dişînin heftenînê, diyar kirin ku artêşa Tirk li wir xetimiye û destnîşan kirin ku heftenîn ji bo leşkeran vegeriyayê dojihekê ku nikarin jê derbikevin. Nêzî 400 rojnamevanên Kurd ên li dijî êrişên Tirkiye bi metnekê hevpar bertek nîşan dan, li dijî êrişan Banga Hestiyariyê li çapemeniya Avrupa û cîhanê kirin. Li navçeya Elkê, şeniyên gundê Geliyê Gewdan bertek nîşanî êrişên Tirkiyeyên li ser qadên Zap, Avaşîn û Metinayê dan û gotin ku gelê Kurd kuştinê naqede û wê serkeftin ya gelê Kurd be. Neşîn madê bi kimyasalê ji heriyê xelkê qelînît. Ew jî neşîtin. Yani wê tayarî xwe, tankê xwe, her tiştî xwe serserî Kurda digerîtin. We jî neşîtin. We jî şikêtî paş veçin. Em jî hes nakene şer bêtekirin, nexwîna we birişît, niya we birişîtin. Me jî xweşî dibêt, me biratî dibêt, me her tiştekî dibêt. Hema zilma Kurda here heye. Her ser Kurda heye. Şerê bira ku jî ne şerekî temiz e. Em heme di alanekê de yaşamışı dibin. Manê xwedê qebûl naketin, ma xwedê çi qebûl diketin ser vê gotinê, ser vê şerê hem zaroyên me bêne kuştinê, hem ew bêne kuştinê. Em hemî jî aynî birayê têkin ferqek eşmenîne. Li aliyê din hate ragihandin ku di encama bikaranîna çekên kimyewî ya di êrişên Tirkiyeyên li Zapê de 8 HPGyan jiyana xwe ji dest dane. Serokkomarê AKP Tayyip Erdoğan di civîna kabînê ya serokkomarî ya di 23 Gulanê de got ku biryar dane ku li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê êrişekê nû bidin destpêkirin. Lijna Millî ya Tirk MGK jî di 26 Gulanê de dibin serokatiya serokkomarê AKP Tayyip Erdoğan da civiya. Di civînê de hate diyarkirin ku êrişên li Başûrê Kurdistanê dê bidomin û dê êrişên nû bidin destpêkirin. Endamê Konseya Herserokatiya PYD Salih Müslüm balkişan ser daxuyaniya êrişa nû ya Tayyip Erdoğan û destnîşan kir ku şer ne li dijî Rojavayê, li dijî gelê Kurd e û heke êriş pêk werin dê gel li ber xwe bide. Hêzên Sûriya Demokratîk jî ragihand ku di rewşa hêzên navneteweyî yên li herêmê de guhertineke stratejîk nebûye û diyar kir ku ew gefên Tirkiye yên ji bo xerakirina aramiya herêmê lêkolîn dikin. Êrişên Dewleta Tirk ên li ser welatiyên sivîl jî didomin. Li gor agahiyên ji çavkaniyên herêmî hatin bidestxistin, balafira bê mirov û biçek a Tirkiyeyê li gundê ziwe ser a herema Bamernê ya herema Kurdistana Federe bombe bi ser sivîlan de barandin. Di bombebaranê de du jê zarok sê sivîl hatin qetilkirin. Navenda ragihandin û çapemenê ya HPG diyar kir ku PDK bi êrişa Tirkiye ya li dijî Bamerneyê re hewl dide bi provokasyonan bingeha şer amade bike û nerazîbûn nîşanî nûçeyên derewîn ên medya PDK dan. Di 21 Gulanê da balafireke bê mirov û biçek a Dewleta Tirk li Mexmûrê jî bi wesaytekê da. Hata diyarkirin ku di encama êrişê de welatiyê bi navê Hacî Mirza Elî jiyana xwe ji dest daye. Çalakiya nobetên edaletê ya malbatên girtiyên nexweş û girtiyên înfazên wan hatine şewitandin li Amed, Wan, İzmir û Stenbolê danê destpêkirin didomin. Polîsan di çalakiya malbatên girtiyan a li Stenbolê de Fince Akman, Kumrî Akgül, Zeynep Çalıhan û Songül İlker binçav kirin. Her çar dayîk piştî binçavkirinê hatin berdan. Gel. Arkadaşlar. Yavaş. Hate diyarkirin ku di bin çavan da işkence li dayikên girtiyan hatiye kirin.
Fince Akman û Songül İlker piştî îfadeyê birine nexweşxaneyê û dayikan li vir rapora lêdanê girtine. Malbatên girtiyan ên li İzmîrê jî diyar kirin ku ji mirinên li girtigehan dewlet berpirsiyar e. Malbatên girtiyan ên çalakiya xwe nobeta edaletê li Amedê didomînin jî bank li hemû sazî û partiyên siyasî kirin ku ji bo çareseriyê bikevin nava liv û tevgerê û diyar kirin ku naxwazin ji girtigehan darbest derkevin. Malbatên girtiyan li Wanê jî xwestin çalakiya xwe ya nobeta edaletê li pêş kampusa girtigeha Wanê bidomînin, lê jî daxuyanî ra destûr nehate dayîn. Li aliyê din Siddiq Ûr ê li girtigeha Qubêna Elihê ya tîpa tê girtibû, di 25 Gulanê de bi awayek guman jiyana xwe ji dest da. Piştî karûbarên otopsiyê di dema wecibeyên olî de wêneyên Ûr hatin girtin. Di wêneyan de derket holê ku di qiriqa wî de şopên ben, di serê wî de şopên lêdanê hene. Heftek berê wî xistine hucreya yekkesî. Şopên îşkenceyê û lêdanê yên li ser bedena Ûr gelek pirs anîn bîra mirovan. Di rojên dawî de zext û tundiya li dijî çand û hunera Kurd zêde dibe. Li Stenbol û Bursayê konserên hunermendên Kurd hatin qedexekirin. Li bajarê Kurdistanê jî navê gelek kolanan hatin guhertin. Dîsa şaredariyên AKP konserên hunermendên ji Behra Reş, Apolla Slermî û Niyazî Koyuncu jî betal kirin. Hefteya borî jî gelek konserên hunermendên Kurd û lîstika şanoya bajêra Amedê ji aliyê şaredariyên AKP û walîtiyê ve hatibûn qedexekirin. Ev qedexe nîşan didin ku heş polîtikayên înkarê yên li dijî çand û zimanê Kurd nehatine guhertin. Belê temaşevanên hêja. Em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Em ê bi geşedanên nû hefteyekê din jî bihevrebin. Ji bîr nekin, bibin aboneyê malpera YouTubeê ya Rojnameya me ya Xwebûnê, biecibînin û parve bikin. Heta hefteyekê din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.